Niha em li rojavayî bajarê Minbicê ne. Wekî tê zanîn ku piştî ku her du baskê şer ku dema operasyonê de dest pê kirî gihîştin rojavayî bajarê Minbicê. Bajar niha navenda bajêr di dorpêçê de ye. Herî dûr şervanên Encûmana Leşkerî û yên HSD'ê yek kîlometr dûrî bajêr in. Li rojavayî bajêr jî taybet li gundê Erêmê yê stratejîk li ser riya Babê û Mimicê şer niha li wê derkê diqewime. Ew devereke stratejîk e. Bi rastî şerekî dijwar niha li wir diqewime. Şervanên Encûmana Leşkerî û yên HSD'ê êdî amadkarî dikin ji bo ku êdî şer dakeve nav tax û kolanên bajarê Minbicê. Yanî êdî em kanin bêjin Qonaxa didiya ji operasyonê êdî dest pê kir. Qonaxa yekê ku rizgarkirina gundewarên Minbicê bû. Ta niha piştî 14 rojan ji destpêka operasyonê zêdetirî 100 gund hatiye rizgarkirin li derdora Minbicê ji her çar aliya ve ev gund hatin rizgarkirin. Niha êdî şer amadkarî dibe ku êdî operasyon derbasî nav bajêr bibe. Wekî me got gundê Erêmê jî ku 10 kîlometr rojavayî bajarê Minbicê dikeve ew li ser riya Helebê riya navdar vê re dibêjin riya Rodko niha şer li wê derê diqewime û li derdora bajêr êdî şer derbasî nav kolanan dibe ye. Wekî dî hinek astengî li pêşiya şervanên Encûmana Leşkerî û yên HSD'ê derdikeve taybet erebeyên teqîner û dayîna mayînan yanî gelek mayîn li ser riya şervanan hatine çandine û hejmara mezin ji sivîlan sivîl ji nav deverê gotin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de derdikevin biriyên cuda cuda ku xwe bigihînin deverên ku hatinî rizgarkirinî. Niha firokên hevpeymana navnetewî jî beşdarî vê operasyonê dibin.